پشتی کۆمیتەیە بلند ئامادەکردنا ڕشنویسە داویە یاسایە هەڵبژاردنەیە دەمکی بداوی کرد چاو لە پێنگاوین پراکتیکیین بێنە کو دێ ببن سەدەما ئاواکردنا یەکەمین پەرلەمانتۆیە د قۆناغاوە گوهێزدە. ji bo ronîkirina vê mijarê ji Şamê li gel me ye Diktor Newar Necme berdevkê fermiyê Komîteya Bilindiya Hilbijartinên Encûmena Gel. Diktor Newar tu bi xêr hatî. Spas ji bo qebûlkirina ve xwendinê. Bi xêr hatî û spas ji bo te. Spas. Taybetmendiyên herî serekî yên sîstema hilbijartinê ya nû ku amadekirina wê bidawî bûye çi ne? Belê helbet wekî hûn dizanin Komîteya Bilinda Hilbijartinên Encûmena Gel li serbîngeha biryarnameya ku ji aliyê Serokkomar ve hatiye dayîn li gorî daxuyaniya destûrî ji bo hilbijartin û destnîşankirina dû li ser sê ji endamên Encûmena Gel hatiye avakirin. Bi rastî ji bo ku ev kar pêk were pêwîst bû yasayek an jî tiştê ku jê re dibêjin sîstema hilbijartinê ya demkî weredanîn armanca wê diyarkirina mekanîzma û pêngavên ku dê bi rêya wan endamên Encûmena Gel bên hilbijartin û destnîşankirin. Bi rastî xalê sereke yên vê sîstemê ew ku mekanîzmayek heye ku di navbera hilbijartin û destnîşankirinê de hevsengiyê çê dike dê bi avakirina komîteyên şaxî li ser asta navçe yan li parêzgehan ji aliyê Komîteya Bilinda Hilbijartinan ve dest pê bike. Ev komîteyên şaxî dê endamên desteyên hilbijartinê jî li ser asta navçeyan li parêzgehan hilbijêrin bi rêjeya pêncî endamên desteya hilbijartinê ji bo her kursiyekî di Encûmena Gel de. Piştî wê em ê derbasî qonaxa duyem bibin ku ew qonaxa hilbijartinê ye hilbijartin dê di nav desteyên hilbijartinê de pêk werin mafên endamên desteyên hilbijartinê hene ku xwe berbijêr bikin an jî dengê xwe bidin ji bo endamtiya Encûmena Gel bîvî awayî ev hilbijartin dê di nav desteyên hilbijartinê de bin û dê dû li ser sê endamên Encûmena Gel derxînin holê. Hûn kengî texmîn dikin ku ev reşnivîs ji aliyê Serok Ehmed Şerع ve bi awayekî dawî bêpesend kirin. يعني أنا أعتقد أنه خلال أيام يجب أن تكون. Ez bawer dikim ku divê di nava çend rojan de be ev reşnivîs gelek caran bi serok re hate gotûbêjkirin û em gihiştin reşnivîsa dawî ez hêvî dikim ku ev yasa di demeke nêzik de were weşandin. Gelo ji bo destpêkirina avakirina komîteyên şaxî, desteyên hilbijartinê û destpêkirina proseya hilbijartinê piştî pesendkirinê xişteyeke demeya zelal hatiye danîn? Belê xişteyeke demkî ya texmînî heye piştî weşandina sîstema hilbijartinê dê yekser dest bi avakirina komîteyên şaxî werekirin. Dibe ku ev yek çend rojan heta hefteyekê bidome. Pişt re dê derfet ji welatiyan re were dayîn ku taneyan bikin hema ku komîteyên şaxî hatin pesendkirin dest bi avakirina desteyên hilbijartinê tê kirin. Ez bawer dikim ku ev kar dikare di dawiya meha tebaxê de an destpêkirina meha îlûnê de بداوی ببه اگر روش به awayekî normal bimeşe. Mekanîzma avakirina komîteyan çi ye û pîvanên hilbijartina endamên wan komîteyan ku di endamê Encûmena Gel hilbijêrin çi ne? نعم يعني طبعا آلية تشكيل لجان الفرعية helbet komîteyên şaxî dê ji aliyê Komîteya Bilind ve bi şêwirmendiya kesayetiyên civakî pîşeyî hêzên aktîv civak û rayedarên xwecihî bên avakirin dê şêwirên berfireh ji bo hilbijartina endamên komîteyên şaxî hebin. Hilbijartina wan pirseke gelekî hestiyar e ji ber ku endamên desteyên hilbijêr destnîşan dikin. Ji bo hilbijartina endamên komîteyên şaxî gelek pîvan û merc hatine danîn. Bi kurtasî pîvanên herî giring ev in. اعتبارا من شهر أيار 2011. النقطة الثانية هو أن يكون من ضمن سكان المحافظة. Divê ji gulana 2011 ve hem welatiyê Sûriye be niştecihê parêzgehê be û li Sûriye rûnê. Rûniştina li Sûriye ji bo endamên komîteyên şaxî merce. Lê ji bo desteyên hilbijêr merc nîne. Divê xwedî navûdengekî baş, ehliyeta yasayî ya tam, bawernameya zanîngehê û jêhatî be. Divê bi ti pêkhateyeke civakê re di nav nakokiyê de nebe. Her wiha divê bi ti awayî ne bi gotin û ne bi kirin piştgirî nedabe rejîma berê. Divê ti pêwendiya wî bi hêzên ewlehiyê an artêşê re nebe ji bo misogerkirina bê
لێ ئالیبوونا ڤانسازیان. Ez ê li ser xala hemwelatîbûnê rawestim. Diktor Newar, hûn dizanin piştî sala 2011 hejmareke Kurdên ku berê ji hemwelatîbûnê hatibûne bêparkirin, di salên dawî de ew ji nû ve bi dest xistin. Gelo mafê wan heye ku di nava endamên komîteyên şaxiyan jî desteyên hilbijartinê de hebin? بڕاستی هەر کەسێک و حەتامەها گولانە 2011یان هەموڵاتیە سووریە بدەست خستیە مافیوی هەیە و ببە ئەندام لێ کەسێک و پشتی گولانە 2011یان هەموڵاتی بوون بدەست خستنە مافێوان نینە و ببن ئەندامên کۆمیتەیên شاخی ئان دەستەیên هەلبژارتنê مەگولان وەکە دەم هەلبژارت ji ber ku di nîsana 2011yan de biryarnameyek derbarê dayîna nasnameyê ji birayên Kurd re derketibû. Gelo dê navên endamên komîteyên şaxî piştî avakirinawan yekser bêne ragihandin? Helbet piştî qonaxa pesendkirin û tanelêdanê dê navên komîteyên şaxî bi awayekî eşkere ji welatiyan re bêne ragihandin da ku rasterast dest bi karê xwe bikin. Dênûnerên herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê çawa bêne hilbijartin? بڕاستی me hêvî dikir ku em serdana parêzgeha Reqa û Hesekê bikin em gelekî bi kelecanin ji bo beşdariya welatiyan li van herdû parêzgehan. Mixabin me nikarî serdana wan herdû parêzgehan bikin me bi rîspî û çalakvanên van herêman re li Şamê li avahiya encûmena gel civîn li dar xistin. Nîqaşên baş hatin kirin eger pêvajoya siyasî bi pêş ve biçe em hêvî dikin ku serdana wan herêman bikin û hilbijartinan li dar bixin. Eger ev yek pêk neyê dê mekanîzmayên din hebin lê em garantiyê dikin ku nûnertiya van parêzgehan di encûmena gel de hebe. Derbarê parêzgeha Swêdayê çi? Komîteya Bilind çawa amadekariyê dike ji bo hilbijartina nûnerên wê parêzgehê dibin siya vê rewşa welekarî siyasî û civakî? Tiştê ku ji bo Reqa û Hesekê derbasdar e ji bo Swêdayê jî derbasdar e. Nêzîkî mehekê ye em hewl didin serdana wir bikin lê ji ber rewşa ewlehiyê em nikarin. Eger rewş baştir bibe em ê serdanê bikin. Eger ne ji bo her sê parêzgehan dê mekanîzmayên din hebin ji bo misogerkirina nûnertiya wan di encûmena gel de. Diktor Newar, we gelek şêwirên meydanî li darxistin û we gelek civîn li bajaran jî encam dan. Daxwaz hene ku hejmara kursiyên hin parêzgehan bêzêde kirin. Gelo ev yek mumkin e? Birastî li hemû parêzgehan daxwaza zêdekirina kursiyan hebû ez bawer dikim ku dê zêdebûnek çê bibe. Em li benda derketina yasaya hilbijartinê ne ku vê xalê bi awayekî tekez diyar bike. Ev zêdebûna hejmara kursiyan dê çend dibe? Zêdebûneke baş dê hebe ku hemû parêzgeh û welatiyan razî bike. Kîjan parêzgeherî zêde daxwaza zêdekirina kursiyan dike? Birastî li hemû parêzgehan daxwazê zêdekirina hejmara kursiyan hebû. Hûn dizanin ku berê hejmara endamên encûmena gel a Sûriyê ji vê zêdetir bû. Hema du qat bû. Lewma hemû parêzgehan daxwaza zêdekirina kursiyan kir û ez bawer dikim ku komîte dê bersiva vê daxwazê bide. Gelek spas dikim Diktor Newar Necme berdevke fermiye Komîteya Bilind ya Hilbijartinên Encûmena Gel. Tu mêvanê me bûyî ji Şamê. Spas bo vê derfetê.